نها ج نوزدەی مەهێدا یاش حەفتەی مەهێدا کۆ ئاگربەست هات ڕاگەاندن حەتا نها ملێ دین تورکیا و کەسین bi Tirkiye re ew agrbest pêk neanîn û şer rojane dewam dike. Halê hezirîn ha li derdor Tiltemir û her wiha li Eyn Îsa jî. Li her deverê li derveyê herêmên agrbestê Tirkiye êriş dike û ew çeteyên wan re êriş dikin. Heta zêdetirî 6 gundî dagir kirin. Pêkhateyên wa herêma tev hev penaber bûn. Bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Suryanê xwe, bi Êzîdiyê xwe kes li wir nema. û heta nayê şer dewam dike. Tu agrbest pêk nehat. Niha ev diyaloga siyasî ji xwe em eskerin. Yani em hêzekî şer pir meeleqedar nake. Lê em kan nêrînê xwe bêjin. Yani bi qenaetê me mijarên ku merî bi hikûmeta Sûrî re li ser li hev bike bêhtir û mezintirin ji mijarên ku merî li hev neke. Dema ku îradekî rast hebe li cem rejîmê ji bo çareseriyekî siyasî em di wê bawerê de ne rêveberiya Xweser jî xwedan wê îradeya ku li çareseriyekî bigere. Ji 2013 heta niha jî di her münasebeyê de me îsbat kiriye ku em wekû rêveberiya Xweser jî wekû qesede jî ji çareseriyê siyasî re vekirîne û em lêgerê wê ne û em karin tenazula jî bidin demê ku ew tenazul têkeve bercewendiyên gelên Sûrî. Lê tu cara bi çanda xwe teslîmkirinê bi çanda musalahatê ku li Gûta û li Hims û Hemayê û li derê çêbê mutlaqan em tişekî wisa qebûl nakin. Di esas de ew tensîqa ku hatî avakirin ser esasî ku hêzên hikûmeta Sûriyê li ser sînor belav bibin û li herêmên agrbestê belav bibin ji bo navberî hêzên me û hêzên dagirker de cih bigirin û şer raweste. Lê mexabin heta niha ne rejîmê û ne Rûsya jî erkê xwe li wê herêmê tam pêk nehanîne. Ji ser wî esasî em careke din hûn hêzên rejîmê dawet dikin hûn Rûsya dawet dikin ku erkê xwe pêk bînin û ew metirsiyê li ser gelê Tiltemir gundewanê Tiltemir rawestînin.